Dema we xweş be guhdarê Von FM, ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Toreyên înternetê di dema dawî de bûye arîşak mezin. Şêniyên bajêr ji bo lawazbûna torên înternetê bigazinin. Gelo sedema vê lawazbûnê çi ye? Em li belavkerên înternetê guhdar bikin. Înternet rewşa wê zeîf e. Ji ber edaa înternetê ne gelekî baş e. Yanî serê 80% dikare bêje tê, ne 100 sedî, ne full e ev yek. A di dwa înternet bi dolar tê firotin me. Tê firotin dolar rojê di du distîne. Wextê nirxê dolar digihê 1600 wereqî. Êw ez bi heşt û nîva dikirim ez ê bi çi bidim? Ez bi heşt dolar û nîva didim. Ez tu vê heşt dolar û nîva bifiroş bihesibîne 14,000 wereqe dike. 14,000 wereqe dike muşterek ez didimê dê bi mega bi 10,000 a. Tadeyî wilo ez dixesirim sê 4000 a dixesirim. Ema wextê ez kêm dikim em mecbûr in em zêde bikin. Ev sê meh em di xisarê dişixulin. Çê nabe yanî yek rizqê wî na li ser înternetê be û bixesire her meh bixesire. Çê nabe. Bangawaziya kesên ku înternetê belav dikin ji bo rêveberiya xweser ev in. Em hêvî dikin îdare û şirka Arçêl înternetê bi wereqa Sûrî bifiroşime. Ne em bixesirin û ne ne muwatin bixesire. Li gorî wan jî çareseriya vê arîşê wisa şirove dike. Çareserî ev e bi wereqa Sûrî bidin me. Em ne li em ne li Ewropa ne û ne li Amerîka ne. Meaşê xwe bi wereqa Sûrî distînin. Heger meaşê me bi dolara didin me, xemtine bere bi dolara ser me ve. Yanî çi tiştê heyî, çi eşyayê heyî li sûkê em bi wereqa Sûrî dikirin. Dolar cem me tune me dolar ji ku bînin? Yanî mozifê pir li cem dewletê dişixulin meaşî 50-60 hezar wereqeyî. Ka tu biqulpîni dolar çi dike? Tiştek nake, 40 dolar dike. Lê heger bangawaziya wa hat paşguhkirin dê helwestekê din bistînin. Ê pêk nehat em mecbûr in her meh her dolar zêde bibe em ê jî bilind bikin pê re. Û ev diekise ser muwatin. Ser muwatin. Berê jî rewşa millet zeîf e û nexweş e û ev tengaya em tê derbas dibin û bela buhabûna kel û pelê tiştê heye te fêm kir ka em ê çilo bikin. Ma çê dibe em jî bixesirin. Yanî me jî ev vekiriye ev vekiriye ku nanek ji mer jê derkeve. Ema wextê xisar be ya em ê bigirin ya divê çarakê ji mer bibînin wereqa Sûrî bidin me. Li gorî nerîna welatiyan toreyên înternetê her dem lawaz e. Wellahî ne razî ne. Yanî ez dikarim ji te re bêjim înternet serê 100% nayê. Yanî 80 ji edaa wê hebe baş. Nagê 80. Yek mega ez dibêjim dor dor belkî dor 800 kîloyî bigihê. Yani 0.8 bigihê. Mega anaka heqê wê na yanî tu 8 dolar û nîvat bihesibînî 14,000 wereqet. Me anha kirî 13,000 wereqet em dixesirin jî. Bes tu ji ê tê digogê mega kirî tu jêr dibê wela wilo yî ê ew jî vediceniqe ê dibê nabe wilo ê ma me çawa. Zanyariyê nû dibêje hemû belavkerên înternetê dê demek nêz ve wê serdana rêveberiya xweser bikin û êşa xwe bigihêjin wa. Anhaka dîsa jî ez dibêjim wê civatek çê bibe û dîsa herin cem serokê îdarê û divê erzan bikin ji xelkê re heta ku yanî divê merov vî barî pev re rajê tê tê. Çê nabe dostê min de be û tu xwediyê tu şirket e, tu arsêl tu şirket e, te naxesire. Ez dixesirim û muwatin dixesire. Gelek niştîcehên bajêr dibînin ku toreyên înternetê derfeteke ku dan û standinê bi zarokê xwe nîş derve dikin. Rewşa înternetê sifir li ba min. Xwe bala xwe dibêjim ben xeyrê xwe ez nizanim. Dondinê min de heta telefon jî naşixule. Û Xwedê sê telefonê min şen û hezî jî ez û pîreka xwe tenê ne naşixule. Êca em mecê ji got kin gay karekî ji me bikin zarokê me ji derve ne, ehlê me ji derve ne, em bi diştaxin bêhna baba derdikeve ew çi çû. Û hin dibêjin ne her dem lawaz e, carna toreyên înternet baş e. Xwedê menterêt geh baş e û geh pîs û Xwedê em carê em aciz dibin yani carê em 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 dikevênê nakevênê yani carê tune yani yek car tune yani û carê baş e yani ev înternet wilo li vê dilqam şê bişkil am wilo. Lê di heman demê de jî hin dibêjin rewşa înternetê her dem lawaz e. Walla rewşa înternetê gelekî pîs e. Yanî me kişandî gelekî daîf e. Xwedê yanî xwedbûn tune ye. Yanî em di do ne di malê de yanî ana dibê gelek telefon tên ser mesela daîf dibe bes û em di do di malê de ne di telefon tenê ne û daîf e. Guhdarê Von FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.